Merheba xwişk û birayên hêja. Pêkeniya me îro li ser qezayê mezin. Ev dinya de pir qeza tên serê me. Hem mezin hem piçûk. Em îro ser qezayê mezin disekin ama bira xanimê xwişkê me qusura me nenêrin. Merivekî em îsal ser Tirkiyeyê bidin em bêjin ji Wanê gere biçe Enqerê. Îşekî wî pir acîl heye. Mecbûr gere biçe. Diçe bilêta xwe ya teyarê dibire. Wê êdî bikeve hundir dengek tê goyî wî. Yek de devê xwe di ber goyî wî jê re divê eman eman divê tu nevî sar wî teyara hanê dibî. Divê tu sar bibî teyara dibêjî wê li Qeyserî jola bikeve însanekî jê xelas nebe. Bi tev bimirin. Te bombe kirine teyarê teyara diteqe. Ê behs bi mêrî ditirse dizvire. Dizvire ema ecele direve cîkî xwe di ber xebera piştî teyare ra bi 15-20 deqe şûnda xebera da dibêjin flaş xeber divê teyara ji Wanê diçû Enqerê li hinda Qeyserî ketî divê yek însanekî jê xelas nebû tev mirine. Wey mêrik divê ya Xwedê jê razî be ev kî bû ez ji vê qezayê xelas kirim. Baş e divê ez ya teyare ji tu nedî. Divê ez ji xwe re sarê trenê bi trenê herim diçe bilêta xwe dibire tam wê sarê trenê be ew denga dîsa tê goyê wî. Divê eman eman divê bombe xistine trenê divê tren nîv saet şûnda teqe divê di ser pirekê re dikeve newalê divê kesek jê xelas nabe. Nevî tu sar bî. Fetrê derdorê xwe dine kes tune. Allahım ya Rabbi divê ev kî vî dengî ji min re tê. Ê nevir sar bin. Lewra dît teyare ketî ditirsin. Cardin diçe ji xwe re cikê rûtinê xebera guhdarî dike radyoyê. Dîsa piştî nîv saetek saetek şûnda xeber di divê ew trena ji Wanê diçû Enqerê em bêjin li li Mûşê di gurgureyê Mûş nava Mûşê û Bilan Bîngolê da dibê li wê derê dibê terorîsta bombe xistinê û divê tîren ketî kesek jî xelas nebî. Subhanallah merî divê heyra min çi xêrekî kiribû, min çi qencikî kiribû ku eva du care herhalde melaketê Xwedê ne eva tê xeber didin min min ji mirinê xelas dikin. De baş e divê ez herim ji xwe bilêta xwe birim û topêzê herim dereng diçî jî lê mecbûr ger ez biçim Enqerê. Diçi bilêta xwe dibire tam wê sarê otobêzê be dengê siskiya dîsa tê. Eman ha divê bi rê de eşqiya pêşiya otobêzê digirin însana giştî dikujin cêvê wan jî giş xwe re xalî dikin digirin dibin diçin nevî nevî tu sarê otobêzê be. Min di fetirê derdorê xwe nê kes tune. Deqêre divê lo tu kî yî mala wa ma cewab xwe nîşan min bide. Eva sê car e divê tu tu heyata min xelas dikî. Tu min ji mirinê xelas dikî tu kî yî ji bo Xwedê ka xwe nîşan min bide ji min re bê tu kî ye te nas bikim. Divê dîsa ew deng tê goyî wî dinêr yekî devê xwe de ber goyî divê ez melaîketê xêrê min ez hatime te ji qeza û bela diparêzim. Te xelas kim nahêlim qeza û bela bên serê te. Ê mêrik di zirê dê Xwedê mala te xerab ke. Madem tu min ji qeza û bela xelas dikî wextê ev vê jina re zewicîm tu li ku bûyî? Ez zanim xanimê hêrs in em çawa kir. Pêkeniya me wisa ye. Ya divê 20 sal berê ev vê jina re zewicîm ev mala min xerab kir 20 sal ez ezab dam wextê ev vê re zewicîm tu li ku bûyî? Tu wê çaxê çima natî? Te wê çaxê di goyê min de çima tiştek negot? Meleke dîsa dayê xwe kir goyê divê qisûrê nenêrin divê wezîfa me ew e em tenê qezayê piçûk dibêjin. Qezayê mezin em nikarin qarş bibin têkilî bikin pê dibêjin jin qeza mezin e tê ezabê xwe bikişîne. Bimîne xêr û xweşî.